Dema we xweş be û dilbixwîndara me di podcasteke din de li gel Ciwan Haco bi we re me. Ciwan Haco tu bi xêr hatî. Gelek spas. Ciwan Haco dibêjim lê hez dikim bêjim ciwan. Ha xweştir. Ne? Ha kin. Kin hema bêjim ciwan yanî. Ji xwe te her ciwanî car caran yanî mirov te dinêre qet pê nehesê ku tu ji ciwanê xwe bi dûr ketiye. Pîr ciwan. Pîr Pîr ciwan wellahî ciwanî ciwan. Bi rehê xwe ciwanî bi sport sportîfî. Min got tu li Norwêcê bûyî, piştre çûyî Swêdê. Tu li welatekî tu her koçer bûye. Ya. Ne çûyî Almanya, ji Almanya çûyî Norwêc, ji Norwêc çûyî Swêdê, ji Swêdê çûyî cihekî din hatî Kurdistanê. Çima çûyî Swêdê ciwan? Yanî çûna Swêdê ez û Diya Lorîn Roza me wilo me me qerar da ku em Biguherin. Em cihê xwe biguherin em herin Swêd. Yanî wilo ez pê hesam ku ji bo zaroka baştir e. Wê baş bê ji bo zaroka welatekî yanî meselê bêhtir guhê xwe dina zaroka. Wilo lê hat em hatine îda em Swêd. Xweş bû? Xweş bû Swêd. Dîsa çûyî nava Kurdan Swêdê. Hingî hingî Swêd Swêda wê demê xweş bû ha. Lê Swêda niha niha ne ew Swêda ku. Xerîb tê de pir in? 100%. Ê tu jî xerîbî ciwan yanî. Na na tebî ez jî xerîb im lê em hatin me problem me ji wa welata re çê nedikirin. Problem niha problem derdikevin. Niha yanî yanî mafya û filan û bêvan û kuştin û Kriminal. kriminalîtet û devêm kir û dûra gelek tiştên ne baş çêdibin pê dihisin Swêd got yanî tehdek li wana tê kirin. Tu neçûyî Stockholm? Na. Em çûne pêşî bajarekî digotinê li Sundsvall, dibêjinê li Sundsvall ji wir dor sal û nîvîkê mam dor em hatine Yevlê. Yevlê. Niha hê jî mala min Dîsa li Kurd Kurdê me li Yevlê hene, xelkê me ne. Niha dagirtî ne. Kurdê me niha li her deverî hene. Lê tu ji Kurdan nare. Yanî mesela weke Stenbolê gelek cara wexta hinek dibêjin divê yanî ji me re Stenbolê yanî 5 6 milyon belkî 7 milyon Kurd Stenbolê hene. Rast. Niha carna em bê Kurdê Ewropa em behsa sê milyona dikin lê bawer ke belkî 5 milyon Kurd û 6 milyon Kurd jî li Ewropa hebe. Bego tu dikevê ku dê de Kurd. Kurd hene rast. Yanî wilo lê hatiye Kurd li her deverî ne, Kurd her deverî. Pir kîjan welat ji te re xweş hat? Yanî her welatek xweşbûneke wêne heye. Her welatek xweşbûneke wê heye. Lê ew Ewropa ku min nas dikir ew xweşiya ku hebû ew yanî bi rastî wexta ku li Almanya bû Almana çav me dikirin me poreşa te fêm dikir bawer dikirin ku dixwestin me re biaxivin me nas kirin. Neroj wilo li Swêd wilo te fêm kir kêm bûn ecnebî kêm bûn. Dixwestin me nas kin, dixwestin nêzîkî me bibin. Lê niha rewş rewş ebeden ez baş nabînim û rewş ku halo berdewam bikê pêşerojê de dikarê ev rasîst hekim bikeve destê wana de dikarê bibê. Ji xwe niha Swêd de Swêd rast kirin alê partiya rast Swêdê hukum hukum dike. Ebeden ne baş bê. Baş e. Ciwan tu bûyî Ewropî. Belê. Tu bûyî Ewropî? Ez? Ha. Na, na, na. Deqakî. Na, Yani na. mebesta min dizanî çê ne te pasporta Ewropî standiye. Na, Belê, belê. yani karakter tu bûyî Ewropî. Na, na. Çima Yani ji ber ku ciwan? ez bi emrekî ez 20 salî ez hatim ez nikarim ez niha bi zorakî hatim ama tu karê bibê. Yani ew qerar destê te de ye. Te fêm kir tu tu karê tu bê wela ez wexta got li wî welatî tu xwedê bidê yanî ji zaroktî tu herî wî welatî. Ew qerar destê te de wexta tu bê wela ez Swêdî me yan Alman im. Lê ez di emrekî de hatim nikarim me tişkî dî. Yanî nikarim ne bime Alman ne bime Amerîkî. Lê her çiqas ez vê jî dibêjim yanî ez bi xêra Almana ez fêrî gelek tişta bûm. Min xwe nas kir. Ez fêrî Demokratiyetê bûm ez, fêrî însaniyetê bûm ez, fêrî exlaq bûm. Niha gelek cara ez dibêjim ez dibê ev. Yanî me gelek cara de me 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 li Ewropîya di meyzan bi çavekî kêm li wan meyzan me digot milet weke vê miletekî dûrî exlaqê ne. Ne wiha ye. Lê ne rast e ev rastiyê dûr e. Ev xwedî exlaq in û bawer ke xwedî exlaq in ji me bêhtir, ji miletê Rojhilata Navîn bêhtir. Ev bîr û baweriya min e. Ya helbet e. Got ne xwedî exlaq bana ev dewletê hal û wilo hêja ava nedikirin. Ev dewletê hal û hêja got ew insanê tê de pê dihsê got insanekî yanî qedrê demokratiyê tê dizanê pê dihsê got insan e pê dihsê got kerameta wî heye pê dihsê got aramî heye ev in ev tiştê însanî ev in te fêm kir Yanî xwedî exlaq in ev ne. Baş e. Te jî xwedî exlaq in. Lê ez wê wala ez weke wê ra ez bûme Alman ya bûme Swêdî na. Te nebûye. Na ez Kurd im ez heta heta ez bimirim ez ê Kurd hermênim. Nikarim me tişkî dî. Mustehîl ez karibim. Yanî tu kî dikarê bibê Alman lê ne Ciwan Haco. Ev zêdê qeweta min e. Ne ez dixwazim û eger min xwestibane jî miletê min qebûl nake. Te fêm kir? Ciwan Haco di heftê di heftê û nihan de çûye Ewropa heta niha jî dibêje ez nebûme Ewropî. Yanî Ciwan te behsa te got Ewropa welatekî demokrat e. Tu demokrat î? Tu kesekî demokrat î? Yanî demokratiyeta ya min gerek ji mala min dest pê kine wilo yanî mesela malbatê de rast e bi zarokê xwe re demokrat im. Demokrat î? A bi Lorîn û Roza re demokrat im. Yanî ez çi tiştekî ku dibê ez her daîm dibê werin bişêwirin bi diya xwe bişêwirin lê qerar talî ya we ye. Deqa Te fêm kir? Niha vê meselê de ne siyasetmedar im mesela demokratiyê. Na na ez behsa behsa malê dikim behsa danûstandina dikim. Mesela du keçên te hene Lorîn û Roza. Niha tu weke bavekî Ewropî li gel wan didî û distînî. Ah weke bavekî Ewropî lê her çiqas ez ne Ewropî me. Te fêm kir? Diya wa Îslendî ye. Te fêm kir? Lê ew meseleyê exlaqî ew behs dikin. Ez bêhtir ya Ewropiya rast bînim. Te hiç li Ez ya Ewropiya rasttir bînim jiya me. Baş baş. Ez behsa çi dikim yanî behsa demokrasiyê dikim. Me hinek caran tu gelekî wek tund diyarî, hişk diyarî. Wiha ye? Na bawer kir na na. Yanî carna di kar de weke bê ez ez insanekî aktîv im. Yanî wexta ez ez kar dikim dixwazim ku ez kar bikim. Wexta kar nakim dixwazim ji xwe hîç. Carna jê rûyê me xwedê zanê çav tesîra çava yanî rûyê me bi giştî hinek li min dimeyzên dibê weke vê ezbûnek heye bi te re. Ez bêm heyran wela te ezbûnek nîne yanî ez naezim. Tiştekî wilo nîne. Qey di rûyê min de Belkî. Xuya dikî. Te hiç li keçên xwe nedaye? Na. Na bi tiştê wer tamam. Ez çawa kim ya? Ev ji min re cerîmetek e li zarokê bidê. Ciwan tu li gel tu li gel her li gel ji min re xerîb e yanî. Tu her li gel biyaniyan bûye. Meselen hevala te li Almanya Alman bûye, piştre tu çûye Norwêcê bi xanimeke Îzlandî re zewiciye, du keçên te çêbûne, navê keçê te yek Roza yek Lorîn e. Çima te her yanî qet keçê Kurd tune bûn? Eger eger na deqakê eger ku tu naxwazî bersivê bidî tu Na na çima bersivê nadim. Belkî te belkî tu bibêjî na tiştê tiştê ku te pir prîvatî te ez napirsim. Wala ez ê pîrekê Ewropî re mênim yanî tişkî wilo nebû. Yanî devêm kir mesela Bi hezaran bi hezaran keçê Kurd ji te hez dikin ha tu zanî? Ez jî wana hez dikim bes niha weke xwişkê min in weke xwişkê xwe ji wana hez dikim. Lê me ew qerar ne weke bê zanebûnî da wala vê ez yeke Ewropî re bimê. Çikî wilo nebûm. Rasta min û Yona diya Lorîn û Roza me wextekî xweş me hevdû re qedan. Me zarok mezin kirin û niha jî em ne bi hevdû re ne. Okey. Belê. Ciwan. Tiştekî din te meselen hatî Hewlêrê ne? Yanî meselen hatî li Hewlêrê dimînî. Tu çima hatî Hewlêrê? Yanî meselen çima min got Almanya, Norwêc, Swêd, Hewlêr te çima bajarekî din hilnebijarte illa hatî Hewlêrê? Hewlêr. Hewlêr merkez e. Hewlêr bûye merkezeke kurdiwarî. Te fêm kir? Niha Rojhilatê Kurdistanê zehmet. Bakurê Kurdistanê çûna min niha zehmet. Rojavayê Kurdistanê miletê min ji wir derdikeve. Ez ê çi ez ê ez ê çima wir. Yanî milyon û nîvek Kurd derketiye te fêm kir. Û yê li wir jî tişkî dipirsê dixwaze ku derkeve. Lê dîsa jî dixwazim Rojavayê Kurdistanê destê Kurda de bimênê. Naxwazim destê Kurda derkeve ew erd ew axa Kurda ew Kurdistana Kurda Rojavayê Kurdistanê destê Kurda de bimênê. Li wir jî weke vê zehmet e. Yanî rewş xirab e li wir. Ne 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 baş e. Hêvîdar im baş bê. Hêvîdar im rojekê baş bê. Hêvîdar im li wir jî aramîk çêbibê. Dilê me li cem wana ye ew miletê me ew xelkê me. Dixwazim ew erda Kurda di destê Kurda de bimênê. Tiştê xweş in, tiştê pîroz in yanî 40 pêşiya me ma Hewlêr maya. Başûrê Kurdistanê muhim e. Muhim e bi rastî Başûrê Kurdistanê. Her parçeke Kurdistanê muhim e. Rojavayê Kurdistanê muhim e, Bakur muhim e, Rojhilat muhim e. Lê niha çavê Kurda hem li Hewlêrê ye û çavê dinyayê jî li Hewlêrê ye. Ji loma jî ez muhim dibînim. Li vir rast e weke bê ez gelek cara ez tême vir ez dost û hevalê min çêbûna ji xwe re ez digerêm ez diçime serê çiya kêfa min çiya re tê sebra min tê li vir yanî ez xweşbûnekê dibînim nav xelkê xwe de me nav miletê xwe de me ferq nîne yanî dîsa ev der jî erda min e me çi ferqe bê nav vir û Rojavayê Kurdistanê de heye ez pê dihsim ku ev jî welatê min e ev der jî welatê min e belê. Keçên te her weke te strana dibê yanî berê xwe dane hunerê yan înteresa wan heye ji bo hunerê? Yanî Lorîn na hîç lê Roza min digot belkî wê na distran gelekî distrên heta niha jî distrênê min digot belkî ew na belkî bibe dengbêjek lê Nebû mixabîn. Lê di strana min de niha ya talî strana vejîn stran hinek min re strand. Dengê wê xweş e min guhdarî kir. Dengê xweş e. Û niha ez dixwazim haziriya wê dikim stranek ji wa stranê min em bi Roza re ez Duet. Belê duet pê re em stranekê bi hevdû re bêjin. Hatine Kurdistanê? Nehatin heye lê ez ê wayînim. Dixwazin. Dixwazin werin. Belkî werin ew jî weke te bêjin Hewlêr xweş e venegerin. Ez wê da zehmet Garantî bînim vir bimênin lê dixwazin bi rastî werine vir bibîn. Te dixwest bibin hunermend lê car caran tiştê vî rengî Na, na, min na, na, na. Çawa min dixwest wexta Roza bi dest stranê kir û çû kursa deng. Min hingî weke vê min dixwest min alîkarî pê kir. Ne got min dixwest. Vê yek ne got yek dixwazî. Yanî zarok divê yek wana serbest bihêle. Bihêle ewana bi xwe hilbijêrin. Ciwan gelek hunermend hene mesela ez gelek hevpeyvîna çêdikim dibêjim strana te ya herî xweş kîjan e? Helbesta te ya herî xweş kîjan e? Pirtûka te ya herî xweş kîjan e? Dibêjin ferq nake hemû weke zarokên min in. Diza du keçên te hene temendirêj bin. Kîjan stranên te weke Lorîn û Roza ne? Kîjan stranê min? Gelek. Gelek in. Meselen? Min navê xwe kila Rojên Diyarbekir. Min navê xwe kolan ya Rojen. Ew ew strana te herî xweş ku tu gelekî jê hez dikî ew e? Yani nego mesela xweş e ji min re mesela tesîra wê mana wê çawa yanî weke ew yanî ew ê na. Tesîrek li min kir û tesîrek li wa kesê ku niha ku ku ew ê ku ez şopandim kir em ê bêjin. Çend stranê wilo hebûn yê ku mesela Xerîbî wilo, Gula Sor wilo. Hebûn be. Strana ku tu deyndarê wê ji bo şohretê kîjan e? Kîjan stranê te bêtir meşhûr kirî? Dîsa ez ê bêjim ez ê bêjim min navê xwe kolan bircên Diyarbekir. Maqûl e? Ya. Ne ciwan tu berî tu berî wê stranê jî mesela bese binale welat hebû. Bese binale welat hebû te ji bîr kir yanî min bêtir tu wê stranê nas kirî. Kurdên me Rojava tu wê stranê nas kirî. Strana xweş e ew jî hem gotinê wê hem nivîsandina wê gotin û muzîk ya Brahim Naif e. Xweş e straneke xweş e çawa sedî sed xweş e. Lê gelek stran hene gelek stranê xweş hene dil bixwîn yê got kêfa alemê bibê jêr tê. Kêfa te jêr tê kîjan? Helbete kêfa min got ji war nehatiba min nedigot. Na hinek stran hene meselen ha hinek stran hene tu nabêjî xwezî min negotiba. Na. Na na na. Walla. Na nîn. Lê çawa ez dibê xwezî stûdyoke dî bana, xwezî muzîvane dî bana, xwezî şêweyekê dî min stran bana. Ez karim vê nabêjim. Tu li ti stranên xwe poşman nebûye? Na. Yanî ciwan çima ez dipirsim? Yanî normal e însan li gelek tiştan. Tabii normal e. Ez gelek tiştan poşman nebûme. Na na ez poşman nebûme heyra. Masiyayî wexta ez dibê poşman nebû divê tu ji min bawer bikî. Na ez bawer dikim yanî. Yanî hîç hemû stranên ku te gotine. Gereke rast e weke vê niha meselen albomek sax ya Leyla mîsal. Ez dixwazim min dixwest zû de ez nû ve tescîl bikim, qeyd bikim, tomar bikim. Lê mesela wext û bawer nakim niha ez karibim jî de. Mesela deng ne baş bû, stûdyo ne baş bû. Wê demê ne. Kura tişna halo hena lê stranê ku min çêkirina helbeta yanî ku ez pê neqayîl ba me min nedigot na. Yanî vê pêşî bi dilê min bê. Erê lê piraniyê stranan muzîk te çêkirine? Piranî stranan muzîk min çêkiriye belê. Yanî Sedî not û neh a. Çima te çima kesekî din meselen Muzîk yanî hunermend piranî gelek hunermend hene muzîk kesên din ji wan re çêdikin. Kesek tune bû ji te re muzîkan çêbike yan te? Min nedixwest na, min nedixwest. Min dixwest ku ez muzîkê ez bi xwe çêbikim. Di aliyê gotina we de rast e gotin min gelekî kêm nivîsandina ew talenta ya gotina bi min re nîne ez gotina ez binivîsêm tekst, şe'r nîne li cem me. Lê ya muzîkê Heya û min nedixwest bi rastî hinekê dî muzîkê ji min re çê bikin. Min dixwest bi xwe bi xwe. Baş e. Stranek heye piştî Lê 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 eger hinek bixwazin tişkî bidine me li guhê min xweş were ez dikarim bêjim. Lê ez dixwazim bi xwe çê bikim. Bi xwe muzîkê çê bikî? Straneke din heye piştî ciwan gelekan gotine lê ya ciwan e yanî Çaw Bêla. Na ew ne strana min e. Na mebesta min Kurdiya wê. Ha yanî belê ew stran Îtalî ya. Îtalî ye zan Çaw Bêla. Lê ew stran Kurdî te got berî berî te kesekî gotibû? Na na. Yanî ez dixwazim vê bêjim. Straneke navdewletiyê bi gelek zimanan hatiye gotin. Belê belê di stranê international wekî ew Bella Ciao ya Îtalya û Kazajok ya Rûsî. Ew hûn yê stranê yê international em ê bêjin. Şoreşgerî international. Aha, ew jî destpêkê. Ciao Bella te dema tu li Rojava bûyî te çêkir yan tu çûyî derve? Na na li derve bûm. Derve te kê kê Kurdiya wê çêkir? Kurdiya wê yek Alman bû. Navê wê na Petra min şeveke Kurdî de min nas kir. Alman bû. Hat silav min kir Kurdî wilo diştexilî te digot belkî ji Tirespiyê ye. Walla. Ji gundê me ye. Ecêb. Ya lê mêzan min got Almanî. Diyar bû Alman bû. Çavê wê pora wê zer. Gorêz Alman im ê got ev Kurdiya xweş te ji ku de aniye? Got ez nav malbateke Kurde Êzdî de ez mezin bûm. Aha. Kurdiya wan jî nêzîkî ya Tirk Hingî rast. Pelekê ev strana Bella Ciao got va straneke Îtalî ya. Tercema wê jî min çêkiriye. Kurdî kurdiya wê jî acêb xweş nivîsandibû. Got dixwazim tu vê stranê tu bêjî. Ma bi rastî jî min got mala wê ava. Û meşhûr bû ew stran. Yanî. Deng da. Te stranê kesî negotine ne ji wan? Kêm. Yanî. Kêm. Ne muhim e. Yanî wexta ez dibê kêm yanî ti mana wê nîne. Na kakê na hinek tişt hene ji bo te mana wê nîne ji bo kesê ji bo belkî ê temaşe dikin mana wê hebe. Yanî tu dibêjî ez ciwan haco me çawa stranê kesî din bêjim. Ne. Na, na, ne tişkî wilo nîne. Ez dixwazim vê, na, yani, belkî, na, yani dixwazim vê bêjim, mesela tu bêjî ez çima ciwanê stranê xelkê bêjim, bira xelk stranê min bêje. Ya, helbet yek dixwaze, ez dixwazim stranê xwe bêjim, heyra. Yani ev heqekî min î tebîî ye ku ez stranê xwe bêjim. Helbet ez dixwazim stranê xwe bêjim. Te fêm kir? Lê kesên din stranê te gotine. Tabî dibêjin mana xwe çawa nabêjin mana. Aha yanî kesê din stranê te gotin ew bûne bûne trend û gelek her roj dibêjin. Tu ne acizî ji wê yekê. Kesekî dî her roj stranê min dibêjin. Tu ne ji wê yekê ne acizî xelk Na na kêfa min tê kêfa min tê çawa weko ev materyaleke ke te fêm kir ne rast e materyal min çêkiriye okey min û muzîkvanê xwe me çêkir. Lê tarî milkê miletê Kurd ev materyal. Ev arşîfa ya ku me me niha heya Ev dibê milkê miletê Kurd. Na ne milkê min e îde yanî ez dixwazim kêfa min tê alem stranê min bêjin. Baş e stranên kesên stranê te gotine û ne bi dilê te bûye. Te qet reaksiyonek nîşan daye? Na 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 ew ne problema min e ya. Bila bêjin. Ê gelek hunermend hene meselen dibêjin ev yanî qebûl nakin ew stranê. Na ez qebûl dikim heyra ez qebûl dikim ez dibê bistrênin û we pîroz bê û te fêm kir û dawa tişkî jî li wana nakim û çawa distrênin ez nikarim bêjim wa çima we nexweş kiriya Tişkî wilo nîne yanî ziwana bin mehkema. Zaten me ev qerar me da wexta ku dîgîtal derket. Birê me ciwan yanî ne te qesta min ne mebesta min ciwan ha ciwan bide mehkeman. Tu bi şîrketekê re kar dikî ema. Kompanyakê tu pê re kar dikî. Ew kompanî mafê te naparêze. Na. Helbete dikarê mafê me biparêze. Helbete kesek nikarê bê izna me lê te fêm kir lê min jî me bi nivîskî me nivîsand. Di sosyal medya xwe de Eyhan bela kir. Parastî yanî. Me got kî Kurd bixwaze strana me bibêje serbest e. Azad e çi dibêje bila bêje. Te fêm kir? Em ti dawa li wana navekin, serbest in. Bes muzîk kî nivîsandiye, gotin kî gotiye divê were nivîsandin. Ev tişt tenê, ez vêna tenê ji wana dixwazim, tişkî dî nîne. Bila bistirênin. Wek em gotî ev arşîfeke talî ji miletê Kurd e dimêne. Rast e erê. Yanî. Tu milkê Kurdan î. E tabî. Yanî di encamê de, di netîceyê de tev ev weke mîrasek ji bo Kurdan dimîne, ne? Ne. Ê tabî mîrasê Kurda ya çawa yanî rojekê ev jî wê bê wê kevê wê bê weke stranên Kurdî yên klasîk dikeve î de çarçofayê muzîka folklorî da. Wilo li wana tê yanî hale. Ciwan spas ji bo vê xelekê dema me nema derhêner dibêje xelas. Tu gelekî westandî û xelekeke din em ê bi hev re bin ne? Baş e. Baş e tu hazir î? Tamam. Gelekî spas ji bo we jî di podcasteke din de dîsa Ciwan Haco mîvanê min e.